Di nava sedsalekê de gelek dîrok hatine nivîsandin lê hin dîrok di pirtûkan de nayên dîtin ew di çavên kesên ku wan jiyan kirine dimîne. Li Kobanê Hesîna Mistefa Ehmed jina sedsalî şahidiyeke zindî ya ji sedsaliyekê ya tijî bîranîn û zehmetiyan e. Destên wê çîroka salan vedibêje. Çavên wê jî hîna jî bîrînên bajarê ku jê re girîng e hilgire. Li qoncikekî xaniyekê Hesîna Mistefa Ehmed a sedsalî rûniştiye. Di rûyê wê de şopên sedsalekê û di destên wê yên qermiçî de çîrokên jiyanekê tên xwendin. Çîrokên salên dirêj, zehmetî û bîranînên ku bi demê re nehatine jibîrkirin. Hesîna di nava jiyana xwe de gelek guherîn dîtine. Ew ne tenê şahida jiyana xwe ye, lê bi bîranînên xwe re perçeyeke ji dîroka Kobanê hilgirtiye. Îngiliz dî, Firinsawî dî, Kulî dî, Sola Xerab dî, me pir dî anê qurban. Îngiliz ku hat, çira niha ortî ew ê Têrmik û gundî me bo gundî me dûzeke pir e dûze û Îngiliz li wir diwanî. Îngiliz li wir diwanî. Em ê mezin bûn. Diçûn ser re diçûne Kobanê dihatin dî mertedîl dadanîn, tişt cem wan dadanîn û Îngilizan dida wan ku werva meşê makîne tenê gî meşê diçûn dihatin. Em diwarî Îngilizan re diçûn dihatin. Ji zaroktiyê heta îro her qonaxeke ji jiyana wê rûpelekê ji vê sedsalê ye. Destên wê yên qermiçî jî weke nexşeyekê ne. Her şop li ser wan çîrokeke ji salên derbasbûyî vedibêje. Çîroka jinekê ku di nava zehmetiyan de mezin bûye û bi demê re bîranînên xwe parastiye. Biro heft car xwezî wê çaxê bê qe nav min wa bê, bi emrî min wa bê. Ê zarî hûrîn kê çeto bikim. Ez carine çolê nêzike ro ava tê. Gî xwe kirine erebanê şevekê cûr in. Anê bavo nê li mal heye gur werê me bixwine. Zarî hûrî. Ji bo Hesîna Kobanê tenê navê bajarekî nîne. Dema ku ji Hesîna li ser navê bajêr tê pirsîn, ew bi tundiya kesekî ku şer jiyaye bersivê dide. Kî bê ji Eynul Ereb dîroka vî bajarê nizane, xwîna xelkê Kobanê yê gelê Kurd e. Kobanî dorxo Kobanî, Eynul Ereb Ereb e. Çiro Ereb kin? Ma hezarî çûçike wanî qayîl nabin, wanî heyran. Ne em Ereb Ereb e kurmanc kurmanc e. Ma her de perî dike bişo bişo ma kurmanc. Îro di sedsaliya wê de Hesîna wekî pirtûkekî zindî li ber me ye. Pirtûkeke ku rûpelên wê bi salan hatine nivîsandin. Her rûpelek jî perçeyeke ji dîroka vî bajarî digire. Êdî xela nema. Anî me pir dî qîza me ne hindik nedî me pir dî. Ase me wêrê dî qediya êdî ce derket me bar kir em hatine tek Xezalê. Beriya me hêvî şîrin e. Anê hez dikin. Anê şekir didê wan?